21 kempên aware û penabera li sinorê parêzgeha Duhokê hene. 13 ji wan ji çadiran hatine dirustkirin. Ev çende jî metirsiya agirberbûnê zêdetir lê diket. Di ev sala de jimareka zûr ya rîdanên agirî di nav kempan de hatine tomarkirin. Peyvdarê Rêveberiya Berevaniya Bajêrî li Duhokê dibêjît, Dibît hindek ji rîdanên agirî di nav kempan de bi enqest bin. Ji ber ku di rîdanekê de rêgirî li tîmê me hatiye kirin bi karê xwe rabin. Dibîtin kesek mişkîlek nav berayê ku du de hebîtin rabîtin rîdanê bi dest encam bidetin. Li vêre îcraatê yasayî têne encamdan. Weke kempa Çembişk ku mawekê kêm de sê cara rîdanê tagirî peyda bûyne ku cara sêyê li demjimêr du şevê heta tîmên me çûne wêrê tîmên berevaniya bajêrê li qeza Zaxo hewla kontrolkirina agirî ken ku wa we nekiriye agirî vemirînin. Yanî eger xwe tu bi dest rîdana agirî peyda neke bes eger te yî trombêla agir vemirandin nehat tu we nekey Ev trombêla agirvemrandinê şolê xwe biket û agirî kontrol biketin. Li vêre îcraatê yasayî dil gel êne encamdan çînku tu yî dibîye harîkar ku rîdana agirî mestir lê bêtin. Berpirsê Bordê Karûbarên Mirovayetî li Parêzgeha Duhokê jî daye diyarkirin ku kêvilên kehrebeyên kempên awareyan kevin bûyne. Lewma jî zorbeya rîdanên agirî ji egerê şortên kehrebê peyda bûyne. Gelek rîdan karesat çêbûyne yê agirberbûnê. Zorbeyî wan jî ew e bûyne ku egerê wê şorteka kehrebê bûye. Ew jî me wek Bordê Karûbarên Mirovayetî gelek cara daxwaz kiribû ji rêkxirawa ku kêbilê ti van van xîbetgeha bêhne guherîn çunkî kevn bûyne ve çend sal e nehabûne guherîn û eger jî ew bûn Lê xweşbextane ev kêvila jî hemî dihêne guherîn bora pitirî kempa we rêkxirawê rêkxirawa ekti dê pê rabîtin we ev kêvila jî ji xîvetê bo qati'î dihêne guherîn. Li dîf amarên Rêveberiya Berevaniya Bajêrî li Duhokê, di ev sala de zêdetirî 1900 rîdanên agirberbûnê hatine tomarkirin ku pitiriya wan rîdanên pîşûpelexê bûyne. Her wisa 13 hevwelatiyan bi egerê sotinê giyanê xwe ji dest daye û 25 kesên dîtir jî birîndar bûyne û bi kojmê çar milyar û 500 milyon dînarên Iraqî ziyanên madî hebûyne. Di nav kempên awareyan jî de zêdetirî 50 çadiran hatine sotin. Ev sala de ku ji êkê mangê ta ku evroke pitir ya 1900 rîdanê sotinê peyda bîne. 13 hawwelatî bi sotinê giyanê xwe ji dest daye. Her wisa 25 hawwelatî birîndar bîne bi sotinê. Her wisa nêzîkî çar milyar û 500 milyon dînarê Iraqî zerar û ziyana madî van rîdana li dîv xwe hêla. Nav kempa de ku pitir ya 50 xîbeta ev sala de hatîne sotin. Ku nav kempa de gelek kempa me tîme Beravaniya bajîr li wêrê akincî kirîne gelek kempa jî tîmêt me lê nînin. Ji ber hindê demê rîdana agirî peyda dibît vê peywendî bi jimare 06 215 bête kirin da nêzîktirîn bingeh li cihê rîdanê amade bîtin. Werzê havînê berev dumahiyê ve diçît û rîdanên agiriyên pîş û pelexî kêm bûyne. Lê bi dirêjahiya salê metirsiya van rîdana di nav bajêrî de heye. Taybet jî di nav wan kempên awareyan de yên ku ji çadiran pêk tên. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.